Hejmareka xwîndkarên Peymangeha Teknîkî li Zaxo di xervebûnekê de daxwaza 10 nimreyan ji Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî dikirin ku li dîrgotinên wan a li hindek zanko û peymangehan ev nimre bi wan hatine hejmartin û dixwazin bi wan jî bihêne dan. Kêşa me em e daxwaziya me ew e ji cenabê wezîrî. Wezîrî 10 derece her sal bû qutabiya rêdikirin ke diyarî. Ev sale 10 derece gelek ciha cêbecî bûye lê tenê Zaxo peymangehê cêbecê nebîye. Û ke kîtab hatî gotin selahiyet li destê Emîdî û lijna îmtîhanî û serokbeşî de ye. Beroyê şerê DAIŞ û ey Heşd Şe'bî û nizanim çi ey tiştane tesîrî zor kiriye û layen darayî û eyaneş tesîrê li ser qutabî kiriye. Eca min wekû qutabêk daxwazim li serokbeş yan eyiyek lêre emîda harîkarî talebe bike be çend dereceyek ke pêwîst e bizan heye 5 derece heye 10 bizan çend e pêwîstiyan pê ye. زۆر قوتابیە ئێستا دەرەجەی پێویستە و لە بۆ دوو دەرەجەی ناجا نەبیە شادەی مایتەوە شادەی خۆ پێوە ناسی وەلبگری هەموو دە دەرەجەکەی و لە زۆربەی جێ وەلگرایە تەنها لە زاخۆ نەبی وەلنەگرایە و بە دەستێ وەزیری هەر هەن. Ragirê Peymangeha Teknîkî Zaxo jî diyar kirin ku ta nûke çi biryar ji Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî nehatine derkirin ku 10 nimreyan bo xwîndkarên pekeftî bêne hejmartin û her demê biryareka vî rengî ji wezaretê hate derkirin ew dê bicihînin. Daxwazê van qutabiye ew navê têkmal û ne serkeftî dim ezmûna da. Daxwaza 10 nimrat ginevêt wezaret we'd dayîn elasas bona bên. Heta nûke çi nivîsaret fermî bû me newetîne ke em kîta bidînan. Bes ji berî nûke ji berî ev dê me harîkarî wan pitirî ji vê çendeyê kirî. Ya me pê çi bidem harîkar bîn înşallah em dê mufeteha riyasa camiye jî kîn seroketa zankoyê ew ca kaja çi qerarî din. Xwîndkarên pekeftî çaverê 10 nimreyan dikin bo hindê derbazî qonaxa duê bin û yên qonaxa duê bi serkeftî bêne hejmartin. Lê ta nûke jî Wezareta Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî çi biryar vî warî de dernekirîne û xwîndkar jî çaverê wezaretê dikin pêngavekê vî warî de pavêtin. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.